جبو رای گشتی تجیتل سر رهبر گل کرد عبدالله اوجالان اشکنجه کرنا وی آسنگه کرنا هدیتن به پاریزار وی را و حجات پوچ تجید گرانکری یا لسر وی نه قانونی یا و دست نشان کرد که رهبر اوجالان اراده گل کرد و وینا گل کرد تمثیل دکه گلن آزاد لجیهان هیجای پشگیری و رزگاری وی جزندان فاشیزم ترکن ده سالن در باسبوی دا رهبر اوجالان جبو چارەسەریya pirsgirêka Kurd gavên girîng û ciddî avêtine û ketiya qonağên pêşketî û girîng. Lê dewleta Tirk dewletên ji nişka van însiyatîvên aşîtîne dawî kirin û rê li ber hiqûq û edaletê girtin û tecrîda wî giran kirin û gelek şer li dijî Kurdan meşandin û rêber Ocalan ne tenê kesayetekî siyasî ye ya Kurd e. Ama efsaneyê herî girîng a rojhalata navîn e. Serbestwardana ji bo kêmkirina alûzî û şerên li herêmê ku dewletên faşîst ên Tirk bi operasyonên dagirkeriya leşgerî destwardanên di karûbarên dewletan da ja ji rijandina xûnên bêguneh dixwazin gur bikin. Li ji ber vê yekê rêxistina we CBT erkê xwe bi cih neanî û gelek Kurd xapandin û guh nedin parîzerên rêber Abdallah Ocalan ku biçin serdana wî û tevî ku gelek Kurd hêviyên xwe vê rêxistinê ve girêdayî ye lê pêk neanîn jî di peywera xwe da têk çû. Li Îmralî ji ber ku dibin bandora welatên NATOyê da ji aliyê dewleta Tirk ve tê ixraçkirin. Li dijî şert û mercên nemirovahî yên li Îmralî her hewldanek heye. Pêwîst e hemû rêxistinên navdewletî yên mafên mirovan û civaka navdewletî tevlî vê kampanyayê bibin da ku dawî li tecrîda nemirovahî û neqanûnî ya li ser rêber Apo pêk bîne. Di dema herî nêzik da serbestberdana wî bi erkên xwe yên exlaqî û qanûnî rabin. Roja yekşemê 11 meha 12 2022 Meclisa Malbatên Şehîda yan Kantona Firatê. Bêjî serok Apo! Bêjî serok Apo! Bêjî serok Apo! Bêjî serok Apo!